Ev deng û qerebalixa jenetorên kehrebê li bajarê Hesekê ne. Ev çend sal in ji ber êrişên dewleta Tirk li ser herêmê û penesaziya wê pirsgirêka nebûna kehrebeyê rû daye. Nexasim piştî bombebarana sastyona Siwîdiyê a ku kehrebe li kantona Cizîrê belav dikir. Bi Xwedê ev mewlidana Xwediyê mewlida rastbûna wan tune. Ebeden. Ela esas heşt saeta bidin me ana ê me şeş in. Do êvarî neşixulandin bi mana mazotê têriya me nadin me. Wê rojê gotine 800 em bêrin ser mewlida me lijne derketî derketî 410. Ji zêdî diziya û derewa pê vi nakin. Xwedê xwarina me di berada di xera dibe. Bi Xwedê ava bûzê tune yê. Bi Xwedê em bi ra nazên me ana ne cehenneme yê dojeh e em li gerek el bi hundir ba me li ber mukeyif. Kehrebe welle taban e. Welle carna çar saet e, carna pênc saet, carna şeş saet e. Carna heyî, carna motor tim xerabe ne. Yani wed'ê alemê taban e. Yanî ne av heye, av ji xwe ev heft şeş heft sal tune yekcar. Henefî mecbîr kirine ke sarîcê û wed'ê me yê madî bi xwe yanî dibîne ne ne baş e. Milet gişî bi şekil am ne baş e. Kahrebe new'en ma moldat musaedê dike lakin havînî saet yanî di do tê heya di do em dimirin. Yanî zehmet e. Rêveberiya Xweser ji bo çareserkirina pirsgirêkên kehrebê û sivikirina barê welatiyan di kelegerma havînê de çend biryar girtin. Yek ji wan li gorî buhayê xizmetê mazot li tevahî jenetorên kantonê werin belavkirin da ku di rojê de 16 saet kehrebe ji welatiyan re peyda bibe. Bike 16 saet dinya havînê germ e. Dixwest bikin 16 saet saetê teşxîlê ê xedemî yanî bi sera mazota erzan û bi sera emberê erzan. Desteya Sotemeniyê ji bo piştgiriya projeyê dê li şûna 5500 lêreyên Sûrî mazotê bi 125 lêreyan ji jenetoran re peyda bike. Rayedarên jeneratoran diyar dikin ku jenerator nikare 16 saetan kar bike. Lewra xwediyên emberan daxwaz dikin ku divê jenerator li bajaran werin zêdekirin da ku ji xizmetê dernekevin. Li vê deka hanê nû heşt saeta bike 16 saet yanî dem dirêj dibe. Nû 16 saeta mutewasıl dem dirêj dibe. Vê deka dibê wek nerînek hebe wek qerarekê hebe nû mecalê bidin xwediyê molîdê molîdek ihtiyat deyne. Li gorî Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê gelek projeyên xizmetê di nîqaşê de ne. Niha komîteyên taybet li ser çawaniya cîbecîkirina mekanîzmeya wê plansaziyên berfereh tên dayîn da ku bikevin xizmeta civakê de.